Piştî êrişa çeteyên Ciwanê Şoreşger li ser dergehê Pêşxabûr Sêmalkan yên navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dergeh hate girtin û bandoreke xwe nerînî li ser jiyana welatiyan kir û yekser bazirganên ser bi PKK ve şekir ji bazarê rakirin û xelkê Rojavayê Kurdistanê ev çend roj in bê şekir mane. Lê duh heft bar hilgirên barkirî bi şekir ji sînorê Tirkiyê derbasî devera di bin kontrola grûpên çekdar de bûn û piştre derbasî bajarê Menbijê û devera di bin kontrola Qesedê de li bajarê Menbijê bû. Lê ta niha qedexeyek ku şekir ji bajarê Menbijê derbasî bajarê Kobanê û deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bibe. Krîz ne bi tenê şekir e, her wiha zeyt û birinc û dermanê çayê yekser kêm û giran bû. Metirsiya mezin ku dermanê nexweşan nemîne û nerxê derman sed li ser sedî bilind bûye. Her wiha bêhtirî karê rêxistinên sivîl û yên navdewletî li deverê kêm bûye ku bi dehan rêxistinên sivîl karmendên xwe ji Rojavayê Kurdistanê kêm kirine. Tê zanîn ku bêhtirî ji 200 rêxistinî li deverên di bin kontrola Qesedê de kar dikin û bi hezaran kes kar li gel rêxistina dikin. Hebûna çeteyên ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve û rabûna wan bi binpêkirinên cuda cuda bê ku tu yasa wan rawestîne û bêdengiya rêxistinên sivîl û yên mafê mirovan li deverên Kurdî derfet li pêş çeteyên ciwanên şoreşger berferek kiriye, li gorî çalakvan û rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê ku eger rewş wisa berdewam bike wê burkan di navbera Rojavayê Kurdistanê de were teqandin û xelk êdî nikare nebûna şekir û mazotê û bihabûna nan tehemil bike.